Li Roboskiya Qilebanê ya Şirnexê ku 34 gundî bi henceta qaçaxçîtiyê hatibûn qetilkirin, vê carê jî 25 hêstirên gundiyan bi heman hencetê hatin kuştin. Di gulebarana leşkeran de şeş hêstir jî birîndar bûn. Gundiyên Roboskiyê li hemberê vê yekê nerazîbûn nîşan dan. Hêstirên me hesa tên qetilkirin, leşkerên xwe niyet bînin belîne. Hesa 25 hêstirên me heta nûkê hesa hatin qetilkirin. Resmen devlet me tehdît dike bê em ê weş kujin, hêstirê weş kujin. Em ji xwe re diçin çil û dewarên me hêstirên me qetil dikin. Heta nûke 25 hêstirên me yê qetil kirine. 25 hêstirê me kuştin. Çend birîndar in. Em neşin yanî doğru dürüst bên vêrê bo xwe yanî ew dî kêş bikî yanî hema em bêje me çi pîknîkê li derkê vê rûnî bo xwe seyranekê an biçin an milkîkê xwe bo xwe fêqîkê tişkê çînîn. Gundî dibêjin leşker ne rihetî didin wan û ne jî rihetî didin heywanên wan. Ew ji destê leşkeran şerpeze bûne. Di nava sê heftiyê dawiyê de li Roboskiyê û gundiyên derdorê 25 hêstir ji aliyê leşkerên Tirk ve hatin kuştin. Li çiya û baniyên Roboskî û gundên derdorê car cara mirov rastê laşên hêstirên ku hatine kuştin tê. Gundiyên Roboskî hêstirên ku hatine birîndarkirin bi derfetên xwe derman dikin. Gundî dibêjin, ger leşker rê nedin wan ku debara xwe bikin, ew ê cî û warê xwe terk bikin û koçberî Başûrê Kurdistanê bibin. Hêstirê min bikujit, em ê van gund berdî, em ê derbazî Başûr bibî, Kurdistanê bî, Herêma Kurdistanê bibî. Zaten me Kurdistanek heye, dilê me xweş e, dilê me ruhnî ye. Madem ku li here me cihê xwe li here nebit, ev topraxa ne ya me bit. Bizanî, me cihê yaşama xwe li here nebit, em ê here terkî çi Kurdistanê re. Beriya çend rojan nêzî 300 gundiyên Roboskiyê ku derbasî Başûrê Kurdistanê bibûn, ji aliyê leşkeran ve hatibûn astengkirin û ew neçar mabûn sê roj piştre vegerin gundê xwe. Maşallah de kak, Rûdaw, Robo.